Xelkê Mako xoyê tevlî serhildanê bûn. Pêka davî raporên belavbûyî li demcîmerên şeveşemî dihê kanûna paşîn, xelkê serhiller li bacarên Mako xoyê de bir awayekî berfirî hatine serşeqaman. Lê bîsedema qutbûna internetê, zanyariyên zêdetil li derheqê rewşa vê li berdestînelû, bi tenê hatiye zanîn ku zêdetil cî du kes cî serhilderan li bacarê xoyê de li encama teqeya hêzên serkûtkêr ên rejîmê hatine şehîd kirin. Li van raporan de tî îşareyek, birêciya birîndaran û hervîsa hûrdekariyên vê xênîşandanê nehatine kirin. Bîsedema qutbûna internetê û hervîsa torên pêwendîgirtîne, pitîra zêde ya rewşa xelkê serhiller nehatiye zanîn.